وەسا دیارە و ئەڤە ڕۆژێن داویên خلافەتا کۆمەڵا دەولەتا ئیسلامی داعشە نەها شەڕ لە سەرگرتنا ژمارەکە خیڤەتایە هەزار یان پتر ژە هەزار مەدەنیان تێدەنا کاربدەست دەبێژن ئەو عەجێبگرتی مانە ji ber ژمارە بلندا خەڵکێ ji wê herêma piçûk reviyane bitinê li heftiya borî 6,000 ji wir derketine nêzîkî yek ji sê ya wan zarokên kêmtir ji 5 saliyê ne Efaf kiçeka 13 saliye diya wê û xuşka wê dêrîşeka bi firokan da hatine kuştin. Ez şaş bûm min hewar kir û alîkarî xwest hew ew ji min hat. Lê ev malbat ne qurbaniyên edetî ne nêzîkî piraniya wan kesûkarên şervanên daişin. Xanimên ku nû gehayên dibêjin devaya mêrên şevêdî xwedayne dest ketine pêş pişkinînan. Berova jî piraniya xelkê ku Daeş şermezar dikin, hinek ji kesên ku baweriya mukim bi Daeş heye bawer nakin ku xilafet helweşiyaye. خەلکی ناو و دەرvê baxwazê dê serkeftinê bibînit. Xwedê serkeftina wan misûger kiriye. Li heman dem êrîş hêşta berdewamin çavdêr û karmendên rêxistiyên alîkariyan dibêjin ji navberna Daeş li vir dê qonaxa dawiya vê komala tundrê be ku ziyan gihandiye herêmê. Ev êk bû ji tevgerên oliyê tunrê û ev yadawiye. Ev ca ez bawer dikim divêt em bi du rêkan bersingê wê bigirîn. Yayekê bi şêwekê lezgîn bersiva her karekê tund bigirîn. û ya duê divêt çavê me li ser sedemên neadelatî be. Pêşbînî heye li rojên dahatî hêzên Sûriya Demokrat û yên hevpeymanan ji navbirna Daeş rabgehînin lê ne diyar e ka eger ev wê serketina dawî beyan ne.